Belê temaşevanên hêja rewşa yekrêziya Kurdî ku di navbeyna ENKS û Partiyên Yekîtiya Niştimaniye ya Kurdî PYNK ve birêve diçin niha di pêngava duyem de birêve diçin ev pêngav gelek babetên bi taybetî her wiha Rewşa rêvebiriya xweser jî digre dest li ser van mijaran. Endamê Desteya Serokatiya ENKS Mihemed Smaîl ji Qamişlo li gel min e. Dem baş kekê Mihemed. Kek Mihemed ji wê pirsê dest pê bikim. Raya giştî ya Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê taybet li Rojavayê Kurdistanê meraq dike asta niha pêngavên yekrêziyê di navbeyna ENKS û PYNK de Di çi astê de ne ger ji te werbigirim kekê Mihemed? Spas, dem baş silav û rêz ji hemî karmendên Kurdistan 24 re û hemî temaşevanên hêja. Piştî nêrîna siyasî hevbeş navbêna her du aliya de encamê xwe xilas kir. Me dest bi Mesela lêvegerê. Lêveger ew lêvegereke kurdî çêbe hevbeş navbêna her du aliyên serekeyê kurdî de tiştekî gelkî girîng bû. Bi rastî lêveger yanê heta radeyekî ez dikarim bêjim sedê not zêdeyî sedê not me jê xilas kiriye û rêkeftin ser çêbûye û gavin baş jî zelal hinkî rewan e yanî ji bo miletê me û ji bo çawa çavdêriyê li ser hemî çalakiyên deverê de çêbin, çi di warê siyasî de, çi di warê rêveberiyê de, çi di warê teşrîî û malî de çavdêriya lêvegera kurdî. Piştî wê em derbasî yanî wek xaleke piçûk mayê ji rêvegerê, lêvegerê, lêveger xilas dibe, em derbasî rêveberiyê dibin. Rêveberiyê jî me hinek gavên baş yê giring yanî ser Çawa ev rêveberî hevbeş nabêna her du aliya de çê bibe û bi şêwazê ku bê lihevkirin ser vê esasî û ew desteyên ku hene, ew rêveberiyên hene pêwîstiya çi heye, pêwîstiya pêşketinê tê de heye, guhertinê tê de heye, pêwiştina li va meseleyê ku xurtkirina wê, bihêzkirina wê, aktîvkirina wê ser van xala me hinkî gavin yê baş jî avêtîne. Em niha yanî hêna di wê babetê lêvegerê de yê rêveberiyê de ne. Ku rêveberîkî yanî gelekî girîng e û muhim e ji ber ku yanî hemî dam û dezgehên rêveberiya heyî em dibêjin em nehatine her tiştî xira bikin û nesif bikin lê her wesa hinek kêmayê tê de û û lawaziyê tê de hebûn û çi şêwazê beşdarîbûna Encumena Niştîmanî Kurdî di van desteyên muesesatê wê hemiya de bi şêwazê wê me hinkî rêkeftinên baş yên yanî gavin gelkî baş avêtine û ev rêkeftina he bi rastî dilrehetîkî di nav civata Kurdî de çêdike û me teva jî pêwistî pê heye. Kekê Mihemed nuha min destnîşan kir ku raya giştî ya Rojavayê Kurdistanê li hêviya vê yekrêziyê ye. Li Rojavayê Kurdistanê hin rewşên aloz ku niha têne jiyandin hene. Di rewşa aborî de, di rewşa desthilatê de hin pirsgirêkê ku tên jiyandin hene. Wekî nimûne rewşa ewleyî ya li Rojavayê Kurdistanê. Di wa babetan de rêkeftin, lihevhatin yan jî lihevtêgihiştin di navbeyna we û PYNK de ê ku pêk hatî hene. Walla rast e yanî çavê miletê me gelkî lê ye û girîngiya wê heye ya dilrehetîkî têkev nav civata kurdî em jî yanî divê derbas bi. Ji alîkî ve em dixwazin hinkî bilez gavna bavêjin ku bigihin encamin baş û dilrehetîkî têx nav civata kurdî de. Ji alîkî ve em dixwazin yanî lêvegereke kurdî çêbe, rêkeftineke kurdî bê Yanî berdewam bûna wê hebe di musteqbel. Li ser tefasîl û hûrguliyê wê em li hev du bikin, çêtir e ku sibe tiştek bikeve nav me û vêca têkçûn bibe Xwedê neke û xira bibe. Têkçûn û xirakirina wê yanî gelekî zehmet dibe û tengavîkî zêde dixe nav civata kurdî û amelê xelkê gelkî kêm dike. Fe ev diyaloga hew ev rêkeftinên û ev gavên me avêtî ez tekîd dikim Ku hinkî aramiyê di nav deverê de wê bi xwe re bîne. Aramî û tenahî û ew xelkê miletê me em dixwazin ev koçberê me hemî vegerin. Îdaratê Kurdî dest bi karê xwe bike ser vî esasî. Ji ber vê yekê jî hinek me me pêwistî heye bi hinek tefasîla, hinek hûrguliyê wê ji bo em li hev bikin. Nexasim hebûna Wîlayeta Yekgirtû Amerîka jî di navbêna me de derfeteke baş e ku em karibin gelek tefasîla Gi sibe li pêşiya me mufaceat çênebin û tengavî û zehmetî nê pêşiya me. Ser vê yekê hinek danûstandin berfireh çêdibin ser wan xala. Ev ji alîkî ve hinek xalê berê jî xalê baweriyê gi di navbêna her du aliya de hin jî hatine veguhestin heta qonaxin dî em ê dest bi wa jî dikin. Mesailê xîlafî hene. Tu bik neke prosesekê hinekî zehmetiya wê heye, ez nabêjim gelekî rehet e, lê bi îrada her du terefa û her wesa berce mesleha miletê me û pêwîstiya ku her du aliya jî pê heyî derfeteke baş e ku em karibin gavnik muhim bavêjin ku vê qonaxa heyî gelkî giring û hestiyar be. Ev babetên xilafî ango asteng derxistina hin mijaran Kîjan mijar in Kekê Mihemed ê ku li pêşiya danûstandinên we de wekî asteng niha derdikevin gelo ew mijar tu karê ji me re eşkere bike? Wala astengî yanî bikine ke her du alî yanî kûrbûnek nabêna wan de firaqeşek nabêna wan de hebû hinkî. Em li mewqeekî ne li alîkî ne ew li derekî dî bûn, nêrînê me hinkî cawaz in. Sîstema karê me hinkî cawazî tê de hebû. Piştî bibûre, piştî rêkeftina Duhokê ji 2014 heta niha şeş heft sal heft sal derbas bûne. Ev evê jî hinek tengavî û hinek alozî û hinek zehmetî li pêşiya me hene. Ev tiştê ku vê qonaxa hede peyda bûyî hemî yanî Ez dibêjim belkî qudreta me heye her du alî karibin yanî her du alî qenaetekî bi wan re çêbûye ku her alîkî bi tena xwe nikare tiştekî bike û alîkî bi tena xwe wê karê wê kêm be û miletê me wê dilrehetîkî nekeve nav civata kurdî divê rêkeftinek çêbe. Ser vê yekê ew zehmetiyê ku di navbêna me de ne hinek qedayê xîlafî ne. Ew mesail em jî başqe yanî hêz bizaveke başqe va diyaloka jî li gel General Mezlûm Ebdî û gel Emrîkana Encumena Niştîmanî Kurdî berfireh va xala jî danûstandinê li ser dike. Her wesa aliyê peyanekê ehzabê peyanekê jî yanî di nav nîqaşata de û nav de ew jî teqdîr dikin ku ino hemû tişt ne bi rehetî derbas dibe hinek zehmetiyê wê hene. Belkî rêkeftineke hinek tişt wê wê wek wa çêbe hinek tişt wê ne wek wan jî çêbe. Ev mesailê he, ev zehmetiyê he, em hinkî ji ber vê yekê jî piçek wext û dem me re derbas kiriye. Em tekîd dikin ku no ew tefasîlê ku em li ser bigihin hev gelek mesleha miletê me tê de heye û ew yanî xalên ku astengî tê de heyî em ê mihawele bikin şiklekî eşkala Hinek jê derbas bibin ew rêkeftinê li ser bikin ji ber ku yani ev mesela xalê ku zehmetî û tengavî tê de heyî hinek yani cawazî di nav nêrîna her du aliya de heye û divê ew merhele me em em derbas bikin. Wextekî heye derfeta ku niha peyda bûyî, zemîna ku heyî, qonaxa ku îro em tê de ne wek ya berî şeş heft salan e, hinek wext jî alîkariya vê meselê dike. Aliyên peywendîdar, aliyên rê yanî garantor wekû Amerîka ew jî alîkarî dikin. Îrada her du terefa eva tev de hêviya me ew e ku em karibin gavin baş bavêjin. Kekê Mihemed bêguman wekî ku te destnîşan kirî garantoriya Navdewletî di peywendiyên yekrêziyê di navbeyna ENKS û PYNK de yanî rewşeke naskirineke navneteweyî jî ji bo vê rewşa yekrêziyê didê. Lê destwerdanên gelo herêmî û navxweyî jî li dijî vê yekrêziyê ku li pêşiya we derdikevin hene Kekê Mihemed? Ula xweşik deng nehat min kak Cemal. Kekê Mihemed min xwest ez bizanibim ku garantoriyekî navdewletî ji bo vê proseya yekrêziyê di navêna ENKS û PYNK de heye lê destwerdanên herêmî bê yan jî navxweyî kurdî bê ku dikarin bibin asteng ji bo vê proseya yekrêziyê hene. Bûyerên ku derbas dibin niha. Tişt belkî di berjewendiyê me de ne, yanî berjewendiyê vê prosesê ne. Hemî mesaratê prosesa siyasî di Sûriyê girêdayî mesela Sûriyê ve hemî hatine rawestandin. Yanî mesela eger muaradeya hey'a tefawudê ye, lijna destûrî ye, ev tiştê ye. Nika lijna destûrî piştî du sala civateke xwe way li dar dixit dixwaze hinkî biherikîne. Mesaratê prosesa siyasî di Sûriye de hemî hatine rawestandin. Îro ev mesara diyaloga Kurdî yek ji aktîvtirîn mesar e ku berjewendiyê beşekî girîng ji civata Sûrî pêk tîne û herwesa mesela Kurdî û di hundirê di nav opozisyona Sûrî de û di nav pêkhatên dî Siryan û Ereb û û Siryan û Kildan û Aşûrî û Ereb û tev de pêkhatên wê de. Eveya alîkariya me dike. Aliyê dîtir jî terefê garantîdar Welatê Yekgirtû Amerîka ne hêzeke xurt e yanî garantîdarekî xwedî rol e. Kare piştevanî û alîkarî li gel wê jî hevpeymaniya navdewletî jî piştevane û alîkarê wekû Fransa û Brîtanya wan jî. Em jî karibin vê derfetê ku karibin rêkeftineke cidî derbas kin arîşe û zehmetiyê ku di navbêna Kurda bi xwe bi xwe de navbêna Encumena Niştîmanî Kurdî û partiyên peyanekê her wisa Rêveberîkî ku çêbe beşdarbûna hemî pêkhatên dî, Ereba û Siryan û Kildan û Aşûrî û Ermen û Şîşan û Tirkuman û xelkê di deverê de hemî pêkhatên dî hemî bi hevdu re vê rêveberiya he ku hevdu re bimeşînin li ser esasekî, ser destûrekî hêja, ser eqdeke îctîmaî ku tev de pê bawer bin. Vê yekê aliyên navdewletî ji me re gelekî muhim e di vê qonaxa he de û îro ew zerf heye, ew ew merc heye. Kekê Mihemed min dixwest ez bizanibim niha şandeyê ji Rojavayê Kurdistanê ê ku çûbûn Mosko hebûn. Hevdîtin li gel Lavrov kirin. Li wê dirê hin peymanê ku rêkeftinê ku pêk hatin hebûn. Gelo ev yek weke li ser rewşa yekrêziyê yan jî sekna Rûsyeyê jî beramberî yekrêziya Kurdî, diyaloga Kurdî-Kurdî di vê babetê de ku ez nirxandina te bigirim? Rêkeftina di nav Partiya Îrada Şe'bî ya Şûî û Mesedê de li Rûsya tu pê qest dike? Belê. Bi rastî yanî me wekû Encumena Îçtîmanî Kurdî ew mesaratê yanî wek bişter got hemî mesaratê prosesa siyasî Sûriyê sekinîne. Bêje ew jî mesareke wekû wek wê hevpeymanîkî navbêna du hêzan de yê. Di vê meseleyê de li cem me ne gelekî yanî me tu girîngî û bayiqdan û guhdaneke zor nedayê û tu gavên xurt jî li ser erdê çênabin. Lê peywendî nabêna du aliya de yê bi hevdû kirine veya tişteke yanî em ne dijî tiştekî wiha nin. Her wesa me tu hîviyê zêde jî ser girê nedane. Ji ber ya muhim ji me re ya giring gi çi aliyê ku bi terefekî Kurdî re danûstandinê bike mafê gelê Kurdê rewa û berjewendiyê gelê Kurd û kêşeya Kurdî çareserkirina pirsgirêka Kurdî di hundirê Sûriye de di pêşeroja Sûriye de bawerî pê bînin. Hebûna miletê Kurd wekû pêkhateke bingehîn di nav civata Sûrî be giştî de vê iqrar bike û bawerî bike û alîkar bibe bo xatirê ev xalê ha dakeve distûra distûra Sûriyê de. Ev mesailê giştî ji bo miletê me gelekî muhim in. Wekî dî du alî ji xwe re danûstandinekî dikin, rêkeftinekî dikin. Heger çi meremê wa ecindê navdewletî bin ev mesailê he Yanî li cem me ew tiştekî taybetî ye, tiştekî xisûsî ye, taybetmendiya her du aliyan e. Belê gelek spas Mihemed Smaîl, endamê Desteya Serokatiya ENKS ku ji Qamişlo dilgel me.